وزیر چاندê bi hevdîtineke televîzyonî da diyar kir ku zimanê Suryanî zareveyeke erebî û kevnar e û navê Sûriyê tê wataya birêz û peyva sir ya îngilîzî jî hatiye. Ev êdiya ne li ser çibingeheke zanistî û dîrokî ye, pêbawer in û pêkirina eşkere ji nasnameyê zimanê û çanda gelê Suryanî a Sûrî yê ku yek bi ji kevnkirîn gelên resel li vê xakê ye. Em di desteya çandê ya Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê de teqez dikin ku zimanê Suryanî zimanekî fermî serbixwe ye û girêdayî şaxa aramî û dîrokî wê de pêbawerin di nava hezarên salan de heye. Ji bo navê Sûriyê ji eslê wê vedgere şaristina û gelê herêmê Yûnanistanan ew nav lê kir da ku îşretê bi herêma ku Akadî, Babilî, Asûrî, Aramî û Suryanî lê dijîn û ew naveke ku di dîrokê de kûr bûye. Daxuyaniyê wezîrê çandê îdîolojeke totalitarî û dilxistinên nîşan dide û divê hikûmeta demekî ji vê îdîolojiyê hişyar be.